قدخا سوریه سه محل پیخهیشت دگوتن 20 ساروک و 200 کس لسوریه لسه تاخا آسمانه جبور رزگار کرنوان هنرمند و روشنبیران هیئت سیویل avakirin. Bize bir söz verilmişti. Bu sözün هنرمند فرهاد تونچگوت دو جاران چونه ولایت والی ارینه آخویه لی دماکو چونه سوریه تقین دست بکرنه جبر روشانه اولجی کسین لور itibar nekirne ku derkevin. Ve mahsur kalanların güvenli bir şekilde tahliye ji bo rizgarkirina kesên ku li Sûriya Asêmanê em bangê rawestandina qedexeya derketina derveyî bo 24 saatan dikin. Ji bo Sûriyê û ji bo rizgarkirina sivîlan, HDP û DBP li Parka Koşiyoliyê xwe pêşandanekî darxist. Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîkê DBP Kamuran Yüksekî got, kesên ku li Sûriya Asêmanê ji wan re gotine ku leşker dibêjin jin, zarok, kalpîr divê kincê xwe ji xwekên xwe tazî bikin û teslîm bibin. Yüksek got dixwazin rûmeta Kurdan bişkênin. Başından beri bu vahşet uygulamalarının sonuç getirmeyeceğini مسألة قرر كي اليوم نقارن تفهم دكي أبغى أو هم دايكي وشتي سيلتنا أم سيلتي ربنا بونو سوري بقتل عمر سر سوري سر زي سر سلوكيا سر شرنخي سر أرزخي أم بونو بقتل عمر ربنا زاروكي منايك وشتن أول منايك وشتن خۆپêşandan bi müdaxaleya polîsan encam da. Wesaytên zirxî bi ava boyax û derman her wiha bi gaza îsotê girseyê belav kir. Heman roj û rojên dîtir çalakiyên protestoyî dewam kirin û her carê polîs dîsa bi ava şîd müdaxale kir. Ji aliyê di nêva wilayeta Amedê vîdyoyek belav kir û tê de leşkerên ku li operasyonê nexuya dikin. Her wiha tê dîtin ku kuçe û kolan û xaniyên Sûriyê çi qas xerab bûne. Vîdyo li ser teslîmbûna sê kesên li Sûriyê hatiye amadekirin. teslim olun. Kaçacak yeriniz yok. Esker dibêjin teslîm bibin. Ciyê revê ji weran nemaye. Dengê zilamek tê û ji kuçê dibêje ew ê teslîm bibin. Yaklaş. Paşê sê kes di destê wan de parçeyên spî weke al bilind kirine û teslîm dibin. Eller havada. Hevserokê HDP Selahattin Demirtaş beşdarê çalakiya malbatên ku xizmên wan li Sûriyê mane bû û li vê de bersiva pirsê dengê Amerîkada. 90 gündür devam eden bir sokağa çıkma yasağı ve bununla birlikte Em weka siyasetvan me ji bo çareseriyê barek daniye sermilê xwe. Bila dorpêçkirin û qeteqekirin rabin. Çi şervan, çi sivîl bila bi selametî ji Sûriyê derkevin û bila bi hevçûn bi dawî werin. Bila jiyan vegerte rewşa normal. Hikûmet qebûl nake ji mirovên Sûriyê re dibêje yan hûn ê teslîm bin yan em ê hemiyan bikujin. Ji bo rakirina qedexeyê hewla me bê encama heta niha. Daxwaza xelkê Diyarbekirê jî rakirina qedexeya û dawîkirina şer û bihevçûn heye. Ji bo wê jî em bang li gelê Amedê dikin li roja çarşemê bi meşeka girseyî ber bi Sûriyê ve herin û daxwaza xwe ya çareseriyê bi rêkên aştî bi girseyî nîşan bidin û bînin ziman. taleplerini görünür kılmasını istedik. Divê xelkê me ji bo aştiyê daxwaza xwe bîne berçav û bila hikûmet jî bibîne daxwaza hemî gelê bajêr rakirina qedexeya û bi dawîkirina şer e. Selahattin Demirtaş got ger meşa me bi hêz û bi biryar be û gel dengê aştiyê bi biryar bilind bike ez bawer dikim ku hikûmet wê nikaribe çavê xwe lê bigire. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.